Rojavayê Kurdistanê bûye armanc ji terora DAIŞê re û ji demekê ta demekê bajarekî Kurdî rastî xerakirin, koçberkirin û wêraniyê tê û bajarê Hesekê wek nemûne. Diyar e ku hêzên YPGê li seranserî herêmên Kurdî berevaniyê dikin. Her wiha di mijara leşkerî de ENKSê dide xuyakirin ku hêzên wan amade ne berevanî û parastina Rojavayê Kurdistanê bikin. Îmkanatê ENKSê hene. Îmkanatê ew pêşmerge gana dibe we tebenî kirin ne tebenî ye. Pêşmerge ji ew roja roj pêşmergê ez heta nabêm ê meclisê ê vî miletî ne ê miletê Kurd in ê mumethel ê meclisê ne û wextê em karibin li hev bikin û em karibin tertîba bikin çi di Kobanî de û îro di Hesekê de û misteqbele ji herêma xwe em biparêzin. Heger em nikarin tîfaqîya Duhokê serî bikin ya em nika Hewlêrê bi cî bînin bes em karin tertîbekê bikin em alî hev bikin elel eqel di berevedanekê ji bona miletê xwe ji bona erdê xwe ji bo xaka xwe. Di dema ku çeteyên DAIŞ'ê êrîşî bajarên Kurdî dikin û metirsî zêde dibe, di heman demê de jî hêzên siyasî Kurdî bi nakokiyên xwe mijûl dibin. Derbarê mijara leşkerî, aliyê PYD'ê dibîne ku lihevkirinek bi vî rengî pêwîst e ku bi biryara Kongirekî Netewî Kurdistanî be. Di Rojavayê Kurdistanê de wek Hêzên Parastina Gel, YPG û YPJ jî bi rastî di van sala de bersevdayînek tund li beramberî wan jî dan û ji xwe berevaniyê dikin. Ji bo mijara Pêşmerge ev di baweriya me de gerek di bin siya Kongrek Netewî Kurdistanî li dar keve û mijarê tensîqê eskerî jî ew jî tê dibê guftûgokirin. Hin alî û partiyên ne di çarçeweya Tevdem û ENKS'ê de helwesta xwe didin xuyakirin ku pêwîst e di warê siyasî de tevaya pêkhate û hêzên kurdî li hev bikin da ku bi şêweyekî hevbeş parastina herêmê bê kirin. Êrîşê ku tên ser bajarê Hesekê bi serê 15 roja heta roja îro nefsa senaryo berdewam dike li rojavayî Kurdistanê, nemûne wek berî wê li Kobanê jî û berî wê li Serê Kaniyê jî. Bêtir ji me teva tê xwestin wek miletê Kurd, wek hemû pêkhatiyê bajarê Hesekê em bi yek helwest bin, em bi yek dest bin, bi yek rêz bin ku em karibin vê rêxistinê di wecihê vê rêxistinê bisekinin. Bûyerên ku li Kobanî, Serê Kaniyê û Girê Spî çêbûn îro li Hesekê dubare dibin. Ev jî li gor nerîna gelek çavdêrên siyasî. Di dema ku parçebûn rewşa hêzên siyasî kurdî ye. Pirsa kolana kurdî her demê ew e, ma gelo ta çi radeyê dê lihevkirinek di warê siyasî û leşkerî de bê îmzekirin? Homen Cezîrî Orient News, Hesekê.